Boçî hindek ji me bi dîtineka nizm berê xwe didene xwe? Boçî dê berê xwe deye wan kesên gehiştîne serê şaxên çiyayan û xwe kêmtir dibînî ku tu jî wek wan bigehiye wî cihê bilind. Ew kes nebe yê xeletiyên wî kontrolê li ser dikin û razî dibît bi şiyanên xwe û dibêjît, Ev e ez im, min şiyan nîne pêş bikevim û ez li ser vî sirûştiyê rahatîm. Dibêjin, balindê baz dema xwe ji baranê diparêzît, naçîte di nav şikeftan de, belku hewl didet xwe bilindtir biket ji wan ewrên baran jê dihête xwarê. Hewl bide xwe ji arîşe û astengan biparêzî bi rengekê jîrane û di bineretî re çareser bikey. Hewl bide kesanekê serincrakêş bî. Giringiyê bide kesanên derdûrê xwe. Demê tu mêvan bî li malekê, wê hestê bo xudanê malê diyar bike ku ew mêvandariye ya bi dilê te ye û xwarina wan ya xweş û bi tam e. Yan demê hevalekê te gulavekê li xwe diket bo diyar bike ku ew bêhneka xweş e. Lê divê tu yê hişyar bî, ev serincrakêşiye bi rengekê nerênî bi kar neînî. Bo nimûne, eger hevalekê te li kolîjeka nizm hate wergirtin, nebêje eger te birwaname wergirt nahêye damezrandin çunke kolîja te ya xirab e. Yan eger cilkên hevalekê te yên kevn bin, hişyar be, nebêjiyê tu boçî hindek cilkên nî bo xwe nakirî, lewaneye wî ew şiyan nebin cilkên nî bikirît. Hizra wan babetan neke yên ne peywendîdar bi te ve. Eger kesekî neviya pêzanînên zêde bidete te li ser babetekê taybet bi jiyana wî ve zûriyê lê neke û gelek li dîfra neçe. Bo nimûne, demê hevalê te gulaveka xweş li xwe diket bila bêjî gulava te geleka bihênxweş e. Lê zêdetir pirsiyara jê neke. Nebêje Te bi çendê kiriye? Lewaneye bêjît diyarî ye. Baş e kê ev diyariye daye te? Lewaneye bêjît hevalekê min. Bo çi mebest? Demê ez li zankoyê derçûyîm, ew hevalê te kur bû yan kiç bû? Hizra xwe bike, baş e, eger ew hemî pêzanîn te zanîn, dê çi mifagehî te te? Divê tu bi jîrane reftarê digel wan kesan bikey yên gelek pirsiyarên taybet dikin û divêt hindek pêzanînan bizanin û te nevêt ew bizanin, çunke lewaneye dilê wî bimînît û hevalîniya wî ji dest bidey. Bo nimûne, demê ew pirsiyareka taybet diket tu bi pirsiyareka dî bersiva wî bide yan hewl bide babetî bigorî. Demê kesek xeletiyekê beramberî te diket, wê hestê bo diyar neke ku ew xeletî êdî çareser nabît. Belku derfetê bidê daxwaza lêborînê biket û xeletiya xwe çareser biket. Eger te viya şîretan li kesekî bikey, li pêşiyê divê tu yê dilniya bî ka wî kesî ew xeletî ya kirî. Û her wisa divêt rêkên çareseriyê bo diyar bikey û ya giringtir ew e ku tu bi tinê van şîretan lê bikey da hest bi kêmatiyê neket. Hewl bide kesekê rexnegir nebî, nerazîbûna xwe diyar neke bo her tiştekê bi dilê te nebît. Merc nîne hemî tişt li sedê sed li dîv heza te bin. Her wisa divê tu baş bizanî ew kesê rexne lê diê te kirin hest bi kêmasiyê diket. Ev ca xwe li cihê wî bîne dê hest bi azarên wî key. Bi destê xwe arîşeyan bo xwe dirust neke. Xwe bi xwe azar nede. Eger hevalekê te behsa rezîliyê kir nebêje mebesta wî ez bûm. Belê berê wî li min bû demê wî behsa rezîliyê dikir. Eger hevjîna te xwarinek dirust kir bi dilê te nebû nebêje ew dizanît min ew xwarin nevêt. Ji ber hindê wê ya amade kirî. Eger te xeletiye kir danpêdanê bi xeletiya xwe bike û daxwaza lêborînê ji wî kesî bike yê te xeletî beramber kirî. Berî ew xeletî bibîte arîşeyeka mezin û barûdûx alûztir bibît. Azayetî di wê çendê de nîne tu yê berdewam bî li ser xeletiya xwe, belku divê danpêdanê bikey û xeletiya xwe rast ve bikey. Arîşeyên biçîk mezin neke. Vemrandina agirî dema çirîsik bi asantir e dema dibîte gurî. Pêtivî nake demê xwe û demê kesanên derdorê xwe biborînî, Bi hindek giriftan ne te şiyan hene çareser bikey ne wan. Demê tu diçiye ser karê xwe pêtivî nake dibêjiye hevalê xwe mûçeyê me nehayt. Mûçeyê me zêde nabît. Karê me bi dîmahî nahêt. Yan demê tu digel hevalekê xwe derdikevî keşûhewa gelekê germ e. Jimara trompêlan geleka zûr bûy. Cade û kolan yên xirab bûyn. Nehêle endamên xêzana te û hevalên te bihêne êşan bi wan arîşeyên wan peywendî pê ve ne. Demê xwe ji dest xwe nede. Li her cihekî bî yan her karekî bikey. Eger te viya berê xwe bideye televîzyonê, berê xwe nede xelekên evîniya sernekeftî yan filmên bi tirs, belku berê xwe bide bernameyên bi mifa. Dê şareza bî di çendîn biyavan de, wek, ziman, giftûgû, têgehiştin û çendîn biyavên dî. Demê tu kesanekê xirab dibînî êkser xwe jê dîr neke. Li salûxeteka baş bigerê û li dîf wê salûxetê reftareka ciwan digel bike. Lewaneye bi rêka wê salûxeta baş bikarî kartêkirinê li ser salûxetên wî yên xirab jî bikey û li dûmahiyê bibîte kesanekê çak. Ew kesê diziya dewlemendan diket da êtîman xwe dan biket, rast e dizîkirin rewiştekê xirab e, lê dilûvanî bi êtîman karekê çak û pîroz e. Ev ca em dikarîn rewiştê dilûvaniyê bi kar bînîn bo rastvekirina rewiştê dizîkirinê. Eger te hewl da barûdoxekî bigorî û te şiyan nebûn, hewl bide xwe biguncînî digel wî barûdoxê tu di nav de dijî û xweşiyê bi jiyana xwe bibe. Eger te kes û karên xwe hinartin bo xwazgîniyên kiçekê û razî nebû, hewl bide hevjîniyê digel kiçeka dî pêk bînî. Te li qutabxanê zor dixwend û te diviya li kolîjekê bêye wergirtin, lê tu li kolîjeka dî hatiye wergirtin. Li ser xwendina xwe berdewam be û dilteng û bêumêd nebe. Giringiyê bi wan babetan bide ewên giring li def wî kesê Tu reftarê digel dikey. Pîvana te bo her babetekî bila li dîv giringiya wî babetî bît, li dev kesê beramber. Demê kesek serhatiyekê bo te vedigêrît û te ew serhatî guh lê bibît, giringiyê pê bide û wê hestê bo diyar bike ku te ew serhatî nedizanî û bo te ya serencrakêş bû. Da viyana wî bi dest vebînî. Bila herdem girnijîn li ser rûyê te bît. Demê diaxivî, demê silavê dikey, hemî karên te bila bi girnijîn bihêne kirin. Lê digel vê çendê, divê tu yê huşyar bî ji sinûran lanedey û çi hêlên sor tê neperînî. Bo nimûne, Kesekî diviya yoriyekê digel hevalekê xwe biket. Peywendiyek pê kir û gotê dayika te çû ber dilovaniya Xwedê. Û peywendiya xwe girt. Piştî demekî kurtenamek bû firê kir, saxlemiya dayika te geleka baş e. Min yarî dikirin. Min diviya bizanim ka viyana te bo dayika te di çi ast de ye. Eger tu li cihê wî bî dê hesta te çi bît? Ez bawer im êdî hevalîniya wî kesî nakeve. Bila guhdana te ji axiftina te zûrtir bît. Ji ber vê çendê me du guh hene û êk ezman. Demê kesek digel te diaxivît divê tu baş guhê xwe bideyê. Berê te lê bît, axiftina wî neragirî, xwe bi çi tiştên dî mijîl nekey. Demê tu giftûgoyê digel her kesekî dikey baş bizane dê hizr û bîr û rayên dijî hizr û bîr û rayên te diyar bin. Evca divê tu bi dilekê berfireh pêşwaziyê lê bikey. Eger tu yê rûniştî bî li cihekî û kesekî serhatiyek vegêra, axiftina wî neragire û giftûgoyê digel neke eger babetekê giring nebît. Bo nimûne, eger kesekî di serhatiya xwe de got li êvariyeka buharê Azad û Kawe çûne geştekê bo çiyayekê Kurdistanê. Li nîva rêkê hurçek dît. Her du hevalan hest bi tirsê kir û beref rêkeka dî çûn. Huşyar be, axiftina wî neragire, bi tinê de pirsyara wî bikey, erê ew hirç ya spî bû yan ya reş bû? Erê tu dê mifay jê bînî eger te zanî ka rengê wê hirçêyê çewa bû? Ma rengê hirçê çi mifayê xwe heye? Evca hewl bide endamekê hestnazik bî di civatan de. Jiyana te li ser rûyê erdî ya bê merem û armanc nîne. Her axiftinekê, her livînekê kartêkirinê bi cûrekî li jiyanê bi giştî diket. Ev ca divê tu planên guncayî bo jiyana xwe darêjî da li dûmahiyê tu bextewer bî û kesanên derdorê te jî bextewer bin.